Kufr xişk û birad bisorman gel enwa teyn. Ku new'e serekî bine du new'e. Kufra mezin, kufra biçîk. Kufra mezin Xuda newî dîmîte cehennemê de heta hetayê eger mir ser wê kufrê wel iyadu billah û ehkamê tî dixwasin. Û kufra biçîka hey ku ya girêdaya bi riyayê ve û hindek yani evî jî tefasîl xwe hene bes eger însan se bimirît jî namîte cehennemê de heta hetayê belkî dêş cehennemê derkevît înşallah teala çikî kufra biçîk e. Wekî me gotî girêdaya bi riyayê ve. Kufra mezin gele enwa. Kufra mezin Xwedê Teala me hemiya jê parêzîtin gele enwa. New'ê yekî hey xişk û birad bisilman ku dibêjin kufra inkar, kufr û inkar. Kufr û inkar çi tişt e? Ew ev ê i'tirafê bi hebûna Xwedê neket wel iyadu billah. Bêjtin haşa çi Xwedê nîne. Ku vê gavê mustalahê me vê gavê em dibêjinê mulhid. Bêjtin ev dunyaya hema bi sutfe ya hatiye çêkirin ya çêbûy. İnsanê zerreka eqlî hebîtin dê zanî tev afna henê afnaka saqite çi qîma qîmetê xwe bihayê xwe nîne. Heker vê govê kamîrekê mirov bidan te erdekî û qelebeka bloka bidan te wêrê û qelebeka remlê bidan te wêrê û çîmentoyê bidan te wêrê û avê bîn qelebeka avê jî bîn te wêrê û û evê kamîrê bidan te wêrê û roj bi rojê kamîrê xwe zêde ketin û poteriya bidan te ser û ev kamîrê tenê şol bikin heta sed sala jî ev mewadê hel cihê xwe bîtin erê dê çawa ev mewade vê kevîtin dê vê kevîtin û hema dî bîna te jî çêbîtin meqûl e ve bîn tiştekê basî de min dibêjî bo çawa ev dinyaya evan çiyaya û evan rîbara û van muhîtata û û heta dîmahekê û evê heyvê û vê rojê û vê nîzamahanê û va her çar werzit em tê de dijîn. Yani meqûl e xwedayek nebîtin haşa birêve betin evê dinya henê û evê nîzameka mutenasiq ya ya muretteb birêve betin. Ji ber hindê evê dawa îlhadê dikin ev xwe jî zanin muflis in. Wextna we geleka xelet e û di nefsa xwe de zanin xwedayekî hey belê pa gelek şo bir hinde egera evî tiştenê ser zimanê xwe îtîrafê nakin. Ev e new'êkê. New'ê di wê hey kufrê kufra cuhûdê, kufr cuhûd. Ew îtîrafê bi xwedê dikin bi dilê xwe belê pa bi zimanê xwe dilê we ra nadêtin bi zimanê xwe bêjin. Hiştî kufra iblîsî, şeytanî û kufra cuhîya. Îmana bi Xwedê hey dilê xwe da û dizanin Xwedê ke heyî bi tenê hejî hindê miftuadê biket. Belê pa bi ezmanê xwe îmanê pê nayînin, bi heseden min indî enfusîm, ji hesîdî û bexîlî îmanê pêxemberî nayînin aleyhî salatu vesselam. Îmanê bi îslametiya rast û durist nayînin. Ev e new'ê diya kufr cuhud. Ya diya hey kufra înadê. Kufra înadê dilê xwe da îmana bi Xwedê hey û bi ezmanê xwe jî Ez dizanin Xwedayekî hey. Belê pa emeliyen û li dîvçûna pêxemberî nakin silav Xwedê ser bin. Hiştî kufra Ebû Talibî, kufra Ebû Cehilî. Hema înadan îmanê pêxemberî neyne silav Xwedê ser bin. Ebû Talibî gotî ez dînê baba pîr min ez vî dînî nahêlim. Ebû Cehilî jî gotî hemî tişt bo binemala te bûne ey Muhammed silav Xwedê ser bin. Hema pêxemberî jî bo hebît hema ez vê ez vê qebîl nakim. Înat, înat. Waliyadu billah. Kufra diya hey xişk û birat bisoman kufra nîfaqê. Kufra nîfaqê azmanê xwe di îmanê bi xwedê înîtin. Bed dilî da îmanê bi xwedê nîne waliyadu billah. Hiştî kufra Abdullah bin Ubey bin Selul serokê duriya munafiqa et wextê pêxemberî da salavat xwedê li ser ben. Û meserî vaş xireka pîstir e. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. جهوا يطبق بن جهنم والعياذ بالله.